Nahya Şura ku dikevîte başûrê bajarê Mosilê zêdetir ji 20 kîlometran beriya çend rojan hatiye rizgarkirin ji layê leşkerê Iraqê ve. Şura dihête niyasîn bi cihekê giring ji bo supayê Iraqê da ku bigehine Hemam Elîn û li wêrê bo bajarê Mosilê. نبشر هذه الفرحة لأخواننا المقاتلين. Em vê mizgîniya kêfxweş digihînin hemî leşkeran li qadên şer li herêma Şora. Herêma Şora herêmeke herî girîng e. Hejmareke zêde ya Daişan li vir bûn. Wek tê dîtin li vir gelek hatin kuştin. Piştî bajarkê Şora rizgar bûy çendîn paşma û poster û asewarên Daiş cih mayne. Hinek ji wan bi zimanê Îngilîzî hatine nivîsîn û hinek bi zimanê Erebî. جرايدهم اللي تبث واللي Rojnamên wan yê ku bi dilê xelkî dileyîzin, tayîfgeriyê teşwîq dikin û xelkî ji bo kuştina medeniyan ji tayîfa şîeyan han didin, her wiha siniyan yên ku li gel şîeyan şerê wan dikin. Ewan kuştin, xûnriştina zarok û jinan her wiha malê wan û her tiştê wan rewa didît. Hête zanîn ku leşkerê Iraqê zêdetir ji 15 xwekujin çekdarên Daiş kuştîne berî xwe biteqînin di nava nahya Şora da. Zêdebarî destveînana çendîn parçên çekî. Kawa Umer Dengê Amerîka. Başûrê Mosilê nahya Şora.